Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu Mislimanit kibor û delol. Wefqandin pir tiştî rind e gi Rebbil Alemîn te biwefqînê. Welakin şeş tişt hene sebebî wê şeş tiştina Allah subhanehu ve teala qopiyê wefqandinê li ser te digirê. Alim bikî ji ulema got Ughliqa babu tewfîq anil xelq min sitteti eşya. Şeş tişt, sebebî şeş tiştina qopiyê wefqandinê ser te hot girtin. Î yekê dibê Îştîgaluhum bin nî'meti an şukriha. Mislimanên kîbar û delal. Ni'met pir in ê Rebbil Alemîn dayî me. Ni'metê Allah subhanahu wa teala dayî me pir in, xilas nabin. Çav, quloq, dest, ling, aqil. Pir in, pir in, xilas nabin ni'metê Allah subhanahu wa teala dayî me. Pere ni'metê Allah subhanahu wa teala ye. Qeçik ni'metê Allah subhanahu wa teala ye. Xanî tu dixwî ji ni'metê Allah subhanahu wa teala ye. Pir in, xilas nabin. Fe me çi kir? Em pê vê ni'metno ketin, ê vê ni'metno dayî me, me ji bîr kir. Yanî ê vê ni'metno dayî me, me gindi ji bîr kir. Ve ya şebab Rebbil Alemîn ji bîr mekin. Rebbê alemê vê ni'metno da we gindi ji bîr mekin. Ve Allah subhanahu wa teala di kitabî heq de dibê La in şekertum la ezîdennekum we la in kefertum Inne azabîye leşedîd. Fe daqê te şukurê xwe ji Rebbil Alemîn bixwaze ser vê ni'met no. Şukur ne bes deynkirin, qewl û fehl. Fe şukur ne bes deynkirin e. Şukur tu bi emrê Rebbil Alemîn bimeşê. Tu bi emrê Rebbil Alemîn bikê. Evogî şukur e. Ne bes ya Rabbî şukur ji te re. Însan dibê ya Rabbî şukur ji te re li mê nake. Çû biyano. Fe Rabbê alemê dibê hûn şukurê xwe bixwazin ez ê hîn herarim zêde bikim. Welakin wele in kefertum la inne azabî le şedîd. Fe şukurê xwe ji Rabbil Alemîn bixwazin. Evo sebebî yekê Ino Allah subhanahu wa teala qopî wefqandinê ser te digirê. Fe ê sebebî din dersê te inşallah bîznillahî ve teala. Esselamu aleykum ve rahmetullahi.